Ji Şehbayê ev dem û hemû demên we xweş bin, tema ji vanên me yê hêja bi rûmet li her cih û devera gulê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we ya Dengê Şehbayê dîsa li pêşberî we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser rewşa dawî ya ku li Rojhilata Navîn û bi taybet li herêma Sûriyê û Xweseriya Demokratîk diqewimê rawestin. Weke tê zanîn di vê dema dawî de şerekî di navbera dewleta Îsraîl û Hizbullah de rû daye û heta roja îro jî berdewam e. Gelo sedemên sereke yên ku hêjtine ev şer di vê dema dawî de di navbera her duwan de dest pê bike çi ne? Bandora vê şerî li ser Sûriyê bi giştî û taybet li ser Rêveberiya Xweseriya Demokratîk çi ye? Encamên vê şerî wê bi çi rengî bin? Ev şer wê di sînorê Sûriyê de bisekine an jî derbasî Sûriye û herêmên din bibe? Encamên vê şerî wê kî diyar bike? Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî rewşa dawî ya ku li herêmê diqewime, em ê îro di xeleka xwe de ji bernameya we ya Dengê Şehbayê nîqaş û guftugo bikin, temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin, em ê mêvanê xwe ve bidin nasîn. Îro li gel me di mêvanên me yê hêja û qedirbilind hene. Mêvanê me yê yekemîn birêz Mihemed Beyrem, berpirsê Partiya Sûriya Pêşerojê li Şehbayê. Birêz Mihemed wî bi xêr hatine. Her wiha em bi xêrhatina mêvanê xwe yê duyemîn birêz Welîd Dîngilî, ew jî endamê Meclisa Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokrat, PYD, li Şehbayê. Birêz Welîd hûn jî bi xêr hatine. Silav û rêz ji wan. Em ê diyaloga xwe ji gel birêz Welîd de dest pê bikin. Birêz Welîd niha wek tê zanîn di vê dema dawî de şerekî di navbera dewleta Îsraîl û Hizbullah de li ser erdnîgariya Lubnanê qewimiye, rû daye û heta roja îro jî berdewam e. Mirov eger bixwaze têkeve kûrahiya vê şerî, destpêkê sedemên sereke yên guhêştine ev şer di vê dema dawî de dest pê bike çi ne? Wek tê zanîn ji berê de gefxwarin di navbera her du de jî hene lê ema wek şerekî germ di vê demê de dest pê kiriye tedî heta roja îro jî heta vê kêliya ku em bernameyê dikişînin berdewam e. Sedemên sereke yê guhêştine ev şer di vê demê de biqewimê çi ne hûn çawa dinirxînin? Kerem bike. Heymenê bola Xwedayê helbet heta Rêber Apo di hindirî Şerqil Ewsat de ê nikane mudexeleyî Şerqil Ewsat bike. Wê lûmê şerê alemiyê sisiyê Yanê bi komplo navnetewî re dest pê kir. Wê di şexsê Rêber Apo de dest pê kirî û heta royê îro jî berdewam e. Velîzalik Îsraîl niha êrişî Libnanê dike. Dixwaze Hizbullah tasfiye bike. Solî çûnî di heftî vê mehê de, heftî oktoberê de, cotmehê de êrişî Xezê kir. Ew hereket Hemas bi emeliyekî em bibên ebesî bi erebî yanê emeliyekî yanê di şek û gumanê de ye. Îsraîl hojê teney hojê heye yanê şikûk hene. Ne meqûl e Îsraîl gikonibê cîhozî deste teknîkî yên bifecirînê wek bi hezara di destî miqatîlêt Hizbullah re û Hereket Hemas jî emeliyekî bi vê mestir yanê pir mezin û ededekî pir mezin jî bikujê û îxtîtaf ke û Îsraîl jî bibe mehojê tine. Di şek û gumanê de ye. Yanî em dibên îhtîmal e Îsraîl yanî le'bakî îstîxbaratî kiribe Hiz ew Cîhad el Îslamî ew Hereket Hemas weritandibin ve gi kanibe li derdorî xwe dinyê li li xwe top ke wek alîkare a îşte îrhabî ne a êrişî me dikin a kiyanî me di vi derê de muhedded e gi alem wê jî de'm bike. Ji ber wê destpêkê Xezê demirand. Helbet em jî wek hereket Em canibî exlaqî pir esas digirin ji xwe re. Em li kêlekî sivîlê di Xezê disekinin yanê. Yanê em qebîl nakin Îsraîl bi wê wehşiyetê bi ser miletê Filistînê û miletê Xezê de here. Ê sivîl taban erê. Û bi nefsil weqt jî em qebîl nakin jî Hereket Hemas bi wê emeliyê, bi wê çalakiyê Eynî teşbîhî çalakiyê di DAIŞ dibin, jarjîkirinî însanî di sîvîl di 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 melhakî de em wê jî qebîl nakin. Em li kêlekî civakê ne. Ve ji wê de jî dest pê kir. Xezê binya tehtî Xezê hat demirandin. Ne misteşfeyat man, ne mekteb man, ne dar el hedanê man, ne cî muessesat el mujtema el medenî man bilkamil hat tedmîrkirin. Ve îzen çalakîkî ne di cî xwe de bû. Ve ala me yebdu Îsraîl muhawele dike gor tesrîhatı di ji rêvebirê di wan de tên der, dibêjin em ê xarîtet Şerq el Ewsat bigewir. Yanî xarîta vê mentiqê wek tiştê pê difikirin ino em ê ji Nîl û heta Firatê bigirin dest. Ew slogana wan in ne ji îro de ji zû de ji tesîsa dewletê wana de heya niha ma ji Esiyobya de di bin lepê wana de ye û di Sûdanê re derbas be û heya Misrê û îtîfaqiyatê di Camp David Yanê mehkûm kirine ev dewletino. Ji xîrî wê de hilweşindina rejîma Saddam Husên hilweşand û zaten hew Tirkiye ve dostê hevî dîrokî ne. Muameliyen û îqtisadiyen Îsraîl ji Nîl jî gîştî Furatê yanê her di jî qezenc kirine. Her di kêlek avê Nîl jî kiriye û avê Furatê jî kiriye. Yanê îqtisadiyên gîştî wê encamê. Lê welakên Îsraîl difikirê ino ji vê qewqeê bi derkevê. Ew canibî din dibê îstîslam. Ez ê bi darî zore bi we bi qebîlkirin bidim. Ve teknîka Îsraîl jî pir bi pêş ketî. Ewropa jî li kêlekê disekinê, Amerîka jî li kêlekê disekinê, Şerq û Xerb li kêlekî Îsraîl disekinê. Lêeno Îsraîl kaniyê xwe wan bi qebîlkirin bide. Ve di roja îro re derket. Niha jî êrişî Libnanê dike. Di destpêkê de yanê bi teknîkê Herî pêşketî kanî bi rêkid xwe yî îstîxbaratî bi rêkê Mûsad el Îsraîlî cebhî nav lê dinin qaş û el Mumanaa îxtîraq bî bil kamil. Çiqa çiqa ecihîzit bi dest miqatilî di wana de hebî di eynî deqakê saniyakê de feciran. Hemî teqandin rîsalek gand Hizbullah rîsalekî ino şerekî teknîkî ez dikim. Ji xîrî wê Kanî ciyê her rêvebirekî Hereket Hemas û Hizbullah û Cîhad el Îslamî di hundirî Libnanê de tesbît kira û eynî qesfê gendiya jî deqîq bû, 100% bi ci tîna. Fe di xîlalê çend roja de gîşt serê wan ê mezin Hesen Nesrallah û ê bi wan re dibîn alîkar. Û hêdî hêdî muhawele dike naka hudûdî Libnanê tecawuz bike. Yanê têkeve, berriyen têkeve. Xêr e, yanê pişta Cebhet el Mumenaa şikand. Rêvebirê wan jî şikandin. Felîzalik muhawele dike arta berriyen têkeve. Ê. Civaka Libnanî ê di cinûb de jiyan dikirin pir hatin yanê tehcîr kirin. Ji malê xwe bi dorê zorê di bin qesfê de gundê xwe bajarê xwe neçar bûn û penaberî bajarê dijorî wek Bêrûtê wek ew ê bûn. Ê Îsraîl bi wê nekir li Dahiyê li Cenûbiyê jî xist. Di çî Bêrûtê de yanê bilkamil hat demirandin. Civaka Libnanî jî perçe ye. Îsraîl ji wê jî îstîfade digirê. Yekîtî di navbera wan de tune. Siyasetmederid Îsraîl Libnanî perçe ne. Dema yekîtî di nav yekbûn di nav gendiya de tune be, helbet dijminê wî welatî dikanê zû îxtîraq ke û zû encamê jî bigire. Bi uslûbî qesif dike yanê bi wehşiyetê qesif dike, wehşiyetekî yanê ne di herba alemiyê yekê de û ne dudiyê de bû. Sewarîxid îstîxdam dike û erdê dikolê wek 20 metrî sewarîxid xwe derin erdê û enfaqa bilkamil xerq dikin û didemirîne yanê. Hizbullah îstîfade ji enfaqê xwe nedîn. Fe ev şera di di şexsiyetî Libnanê de ê bimîne yan nemîne? Di cografiyetî Libnanê de bimîne yan nemîne? Em ê werin ser wê birêz Welîd. Em ê herin gel birêz Mihemed. Birêz Mihemed niha birêz Welîd qalê kirî demekî yanê em di şerê cîhanê yê sêyemîn de jiyan dikin. Ev şerê cîhanê yê sêyemîn wek dibêjin yanê ji zû de dest pê kiriye. Birêz Welîd anî ser dema ku destpêkirina komploya navnetewî ya ku di şexsê Rêber Apo de li ser civaka Kurd bi taybet û giştî civaka Rojhilata Navîn dest pê kiriye, ji wê demê de şerê cîhanê yê sêmîn ketiye Rojhilata Navîn. Îro jî em encamê wê dibînin, êdî germ bû. Yanê şerê germ di navbera du hêzan de dest pê kiriye, yek dewleta Îsraîl ya di jî Hizbullah e. Wîn çawa dibînin birêz Mihemed? Yanê vê şerî sedemê wê çi ne? Birêz Welî te dî qalê kirî êdî wê bi yanê tenê ezmanî ê nemînê wê dokevê bejahî jî dêke berrî jî. Wîn çawa dinirxîn çawa dibînin? Kerem bikin. Serî de gelek spas ji bo televîzyona me Rojava TV û ji bo te û ji bo hemû nîvana û ji bo heval Ji bo we jî spas dikin. Spas. Niha bi rastî heger ku me re bixwazê yanî şerê gunaha yê gunaha em tê de jiyan dikin va 26 sal in 27 sal in bi komployê navdewletî li ser Rêber Apo hatî çêkirin û heya demê me niha dewam dike em bawer nê dewam jî bike. Em bawer nê dewam jî bike. Ji ber biborînin birêz Mihemed şerê cîhanê yê yekemîn 1914 4 sal bî. Dawiya wê 1945 bi şerê cîhanê yê duyemîn. Duyemîn. Yani carna germ dibe carna sar heye di navberê de. Yani ev nakokî her berdewam e. Rast. Niha em li ser vê esasê şera cîhanê yê sêmîn ê gotî dest pê kirin va 26 sal in e bi komployê navdewletî ser Rêber Apo hatî çêkirin û heta royê me yê hanaha dewam dike. Bi rastî em di wê baweriyê de ne ê dewam jî bike. Ji ber berjewendiyên dewletin kapitalizm heya deqê niha yanê bi dawî nebûye û neyê bi dawî jî bibe. Ji ber ku kapitalizm ciyê ku xêr û bêr ser erd bin erd ku were dîndin ku hebe û xwedî wê erdî xêr û bêrê ser erd û bin erd xwedî wê netî dîndin dewletin ku li wir werin dîndin hew dewletna derdikevin dibin parezvanê kapitalizmê û gel serî xwe re dike wê demê de ku em bixwazin nexwazin heya ku va sîstema ku heye berxwedaniyê jî hebe û li tengê wê jî bi erebî vêr dibin el-fewda el-xelaqa. Kapitalizm tim û tim ê piskirêko derxê, aloziya derxê, nêlî bê ku yanê va xelkê jiyan ê di rojhilata navî de jiyankî bi romet jiyan bike. Ji bo wê. Yanê jiyankî ne rêxistinkirî, wela wela jiyan dikin. Niha ji bo wê jî em dibên roja yekemin, yekemîn yê ku bihara ereba dest pê kir û me wek xelkê kurd, wekî xelkê di rojhilata navî jiyan dikin me nav lê kir bihara gela. Yanê va 13 sal in şoreşa Sûriyê û berî wê jî li Tûnisê û Lîbya û Yemenê û Misirê dest pê kiribî. Yanê heger ku vana em giştî nin tengê hev didin, Em di vê şoreşê bihara gela de em derbasî merhelakê nû bîn. Hew jî yanê Hemas û Îsraîl bi rastî wana serkêşiyê vê merhelê nû kirin. Yanê wek tiştî ku tê şîrovekirin dewleta Îsraîl di hundir jiyanê de ê yekem e di alî teknîk de ê yekem e di şerê sîbranî de bi kar anî di Libnanê de berî vê bi çend roja. Va salik ne li ser vê şerê ku derbas dibe, şera Hamas û Îsraîl. Hev şerê ku dest pê kiriye em wek dibînin yanê Hamas li ser tepsîkî zêrî Xezze teslîmî Îsraîl kir. Baş me vanikî têxin. Ji ber ku demê ku hazretîk ji şerkî re netê dîndin, hazrekî saxlem netê dîndin, erdîkî, erdiyakî, bingehkî saxlem jê re newetê dîndin û demê te derbasî vî şerî bê, ê tê watakî yanê tu vê gelî û vê erdî tu teslîm dijminê xwe dikî. Yanê Hemas jî eynê wanikî kir. A demê ku Hemasî ve kara kir û bi bin ket û hemûy yanê qiyade di wê xeta yekem, xeta duyem yanê êd sereke giştî katin tesfiye kirin. Di wir de partiya Hizballah yanê we jî xwe da pêş wek destek bidê yanê Hemasê. Eslen de eslen dem heger ku mere bi kûrantiyê va tiştna bifikirê yanê tiştkî silsilake hevde temam dike û çêkiriye. Çêkir ji ber ku em dibên çi çêkiriye? Em dibên çêkiriye ji ber ku şera yanî bihara gela dest pê kir derbas qunaqa xwe û duyemîn bî. Hev qunaqa duyemîn ji bo ku destkeftiyên Yahûdî yanî Îsraîl di Rojhilata Navîn de misûker bike pêwîst e Hemas vê karî bike. Pêwîst e Hizballah vê karî bike. Ji bo derfetê mezin bide Îsraîl, Îsraîl şiara xwe ji Furatê heya Nîlê hînê meydanê. Yanî tiştkî pêlankirî tiştkî çêkiriye. Yê ku dê lê bêtir va tişta yanî werê tespît kirin dewleta Îranê, Cumhurî Îslamî Îranî yanî Hemas dibê, heger ku Hizballah dibê, Hûsiyîn dibên, Hizballahê ê ku di hundir Iraqê dibê, va partiyên ew va di kesin Şîî ê ku Îranê destek dida wan, hîro em balê xwe didin, bi rastî Îranê yek bi yek wana hiştî, yanê wa paskina tên qutkirin û teslîmî Îran dewleta Îranê dibe yanê teslîmî dewleta Îsraîl dibe. Îsraîl va lîska lîst. Lê niha em jî li vir gul xwinin yanê bi rastî heval li Mihemed. Yanê niha va tişta ebesî tê çêkirin. An plan kiriye. Kompolit kiriye heval. Ji ku va dest pê dike heval? Ji dest pê kir va 26 sal Rêber Apo Rêberê mirovahiyê, rêberê yanî yanî ê ê ê demokrasiyê, ê însanetiyê. Demê ku komplo serî seroketê çêkirin, wê deqê dîrek men me re nas dike. Hîro niha em şîrove dikin, em nas dikin. Demek yanî yanî ji bo va pêlana werê pêk anîn gerek Serok Apo ji saha Rojhilata Navîn werê rakir. Bi dil tê girtin û teslîm dewleta Tirka dibe û Tirk jî û Tirk jî wek hariseke li ber derî seroketiyê îro hew wî karî dimeşîne. Mila varid merid di wê waqieyê de bê, di wê sûretê de bê. Aniha yê ku tiştî ku derketî çi ye? Niha Îsraîl em gul xwe dinivin. Niha Îsraîl ê di vê derreqê de biskine? Yanê ê li ber Hizbullah û Hemasê tenê biskine, ciyê ku ketiyê ê biskine? Aniha berî vê aniha berî vê bi deh roja kêmtir dewleta Îsraîl hêdî hêdî derbas xaka Lubnanê dibe. 2006 a dê derket, aniha em 2024 ne, piştî 18 sala şûn de dewleta Îsraîl cak din nû kir derbasî xaka Lubnanê bî. Niha di hundirî vê derbasbûnê de tiştin tê balê me re. Qerar li Umemî ê ku derketî 1701 yê ku werê pêk anîn û 10,000 heya 20,000 dew 5,000 20,000 quwetin UNIFIL derbasî cenûbî Lubnan bê ya yani bakur Sinûrê Lubnanê û Îsraîl. Îsraîl werê parastin yani. Ji ber ku Hizballah êrîş dikin wan jî dixwazin xwe biparêzin. Ê ji bo wê jî quwetin UNIFIL 10,000 kes derbasî wê xetê bî. Derpaspînê wan di hundirî wê xetê de ji bo ku şerek netê çêkirin. Ê niha Ereb dibên yanê çi tiştî nû çêbî, eger çêbî heya ku Îsraîl sînor giştî xwe dikirin. A demek di vir de mere digînê bawerî kê lîskê ku tê çêkirin yanê tiştî ku hatî çêkirin navê ginde fewdal xelaqa ye û di hundir vê fewdal xelaqa de hêro Îsraîl bixwaze ci bigire ê ci bigire û li tengê ci girtinî de ertak hemûyî kes in hemûyî kes in yê ku dijî Îsraîl. Va dewlet mumana wekî ku hevala çêre kiriye. Va dewlet mumana xetê mumana diwel muqawemê ew kesên muqawim hew giştî ortaq berve valabînê berve hilweşandinê derin. Aniha bendûrê wê li ser li ser Rojhilata Navîn çi bê? Bi giştî em wek Xweseriya Demokratîk, Bakur Rojhilatê Sûriyê, Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, Rojava Rojhilatê Kurdistanê û Rojhilata Navîn bi giştî yanî ka bandorê vê şerê çi bê? Belê birêz Mihemed em ê werin ser wê. Niha beriya wê te dî we qalê kirî ev şerê Îsraîl ku bi Hizbullah re jî bi Hemas re jî Hûsîn te dî ev tevahî yanî destekdayîn ji milê Cumhuriya Îslamî ya Îranî van e. Niha helwesta Cumhuriyeta Îslamî ya Îranê li hemberî vê şerî çi ye? Yanî vê şerî niha diqewimê te dî ew wek dibêjin peyê xwe ne. Niha peyê xwe wek dibê hedef tên girtin. Helwesta wan çi ye? Niha helwesta heta deqê niha yê ku em tê de, dîroka hîro, dihî, nihî, diha 2024, Heya niha ku helwesta dewleta Îranê, Cumhurî Îslamî Îranî, ti helwestî gindî aşkere aşkere zelal newtî dîndin. Ema ku tiştî derketî ku erê em ê êrîş. Ev tê çi wate? Yanê di wek di siyasetê de. Niha ev tê yanê di siyasetê de yanê tê xopandin ji va hereketna re tê xopandin yanê qusîr efû ke ji pêkhatiyên Ereb re ena em li hember Îsraîlî şer bikin, şerê Îsraîl bikin, a wî ez jî destekê bidim we yanê. Ademê ku Îsraîl bi hêza xwe daket qada him Sunnî him Şîî yanî him Hizballah û him Hemas. Hemas herekatkî Sunnî ye, Selefî ye. Hizballah Şîî ye. A destê xwe ji her ko şişt. Aşkere çêrê kir ku ez ne demê de ez ne hazir im şerekî li hember Îsraîl vekim. Ez şerê Îsraîl bikim. Ê demê wextê ku tu ne hazir î şerê Îsraîl bikê ji bo çi va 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 bekim 25 sal in 30 sal in hîro tu Alîger e, tu alîkar e, bi va kesayetna re, bi va hereketna tu dijî Îsraîl şer dikê û şerê Îsraîl dikê, demê ku Îsraîl xwe daxist daxist meydanê, îro te xwe da yan ji ber van. A niha te çi kir? Te hew kesna giştî firotin. Di vir de projak din heye, meşrûekî din heye. Meşrûê ku niha derdikefê, meşrûa newewî ê Îranî. Îran musteed e, hazir û amade ye. Ji bo ku newewiyeta wî were parastin, were mehfezekirin, a ê bifroşê. Bifroşê firoşî. Sefeqat in. Ha, Îran ji bo ku ciyê xwe dindirî sedsala duyemîn ji Sykes Picot, Lozanê de ji, ji sedsala duyemîn ciyê xwe bigirê, Îran hazir ku bifroşê. Û kir. Û Îranê yanê wekî dibin va tişta meşand. Aniha li vir kê kê yên yanê ê ku di vir de yê ku derbe xwariye Bi rastî xelkên Ereb in, gelê Ereb e, gelê Libnanî ne, gelê Xezzê ne. Hemûyî milet in, yên sêfîl. Sêfîl, wan derbê herî mezin derbê giran xwarin yanî. Aslen de derbe di wan de yanî. Yanî tiştî ku herî zirarî kişandî va miletî kişand. Ema kesên ê ku hene wan ti zirar nekişandin. Berva cî wê yanî. Berva cî wan dewleta Îranê hazir û amade yanî. Han yanî em kanin bêjin heta di hundirî yanî di hundirî heta Îranê de heval Mihemed niha dewleta Îranê em fêr kirine wek dewleta Tirkiyê. Dewleta Tirk a her deh sala, 12 13 sala yanî înqîlabkê eskerî çêdike. Dewleta Îranê her deh sala, çend sala yanî teyarak li ezmên tê peqandin, tê fecrandin ya jî atlik tê dikefê ew teyara diperê. Hew kesê di hundir teyara de hew muhim ne. Ne teyara muhim e. A na Reîsî Îbrahîm Reîsî demê ku derbas Azerbaycanê dibe hew komîteyê derdorî wî yê ku hatine eyarkirin gor Reîsî û ne gor saha giştî ye ne gor pîvanê yê ku jîhanê e niha newtî eyarkirin dûre mek teyara çû derê ku teyara hat fecrandin ya teyara peqiya hew kesna giştî tê de mirin. Niha ê pê re derxistin kî bî? Mesûd Bisikşiyan derket meydanê. Mesûd Bisikşiyan derket meydanê dîrek min Yani aşkere yani gu bijî Kurdistan, bijî Îran, bijî Kermanşah, bijî. Na em wek xelkê Kurd em rast bêjin. Yani tercîbet me dindir vê mijê de pir çêbîne. Yani gerek em wekî şokî me Kurmanca Efrînî qey dibe gerek em oxlikî xwe bigirin ortak. Yani ma yani tê çi te watê ya dibe bijî Kurdistan. Ya Kurdistan heye. Kurdistan heye. Tu razî tu nerazî, tu bixwazî tu nexwazî Kurdistan heye. Û tu bi xwe dibê ez Kurd im. Ama ji bo Kurdiyetê te çi kir? Ji bo Kurdiyetê çareserkirina qediya Kurdî, mafa Kurd misûkerkirinê wê te çi gav avêtin? Hew ji me re mam. A ji bo vê jî em dibên tiştî ku tê kirin giştî sefeqat in, dandin istandin in, mubadele ye. Ji bo vê jî. Yanî em dibên em hazir û amade ne yanî wek xelkên roj Bakur Rojhilatê Sûriyê yanî karî ku tê kirin ji ber ku xeta me xetekî civakî ye. Ne xetekî kaptalîzmê ye ya jî xetekî hikûmet e ya jî sulteyê kursî ye. Xeta me xeta civakî ye. Ji bo wê jî yanî berpirsiyarên Xweseriya Demokratîk li Lubnanê û li her derekê dîrek me derî vekirin û dawet kirin. Kesî ku bixwaze derbasî Rojavayê Kurdistanê bê, Bakur Rojhilatê Sûriyê bê rêyê vekirîne û wekî wîn kanin derbas bin, yanî em kanin mea serra û we derra wekî dibin. Bi xweşiyê û nexweşiyê em bi hev re jiyan bikin. Baş e. Em ê werin gel Birêz Welîd. Birêz Welîd niha Birêz Mihemed jî qalê kirî. Demekî ev şerê dawî dibe. Yanî her kes dixwaze wek we jî gotî di şerê cîhanê yê sêyemîn de encamên wê de jî wek dibê ji tê ku derkeve di wê sedsala nû de were cihê xwe tê de bigire. Eger çi bê jî dikarê sefeqata çêbike, dikarê firotanê çêbike, berjewend ji bo berjewendiyê xwe biparêzê wek dibêjin her rê digihînin wê encamê. Îran jî wek birêz Mihemed gotî vê yekê dike. Niha di vê şerê ku diqewimê de bê helwest maye ê temen jî didê gelê Ereb e, gelê Libnanê, gelê Fîlastînî ye, gelê herêmê. Niha em werin ser ê din, mihwerê din. Niha ev şer wê di hundir Libnanê de bisekinê ya jî ê derbazî Sûriyê bê, derbazî herêmên din bibe û bandora wê wê li ser Sûriyê û taybet li ser Rêveberiya Xweseriya Demokratîk wê çi bê? Tamam. Helbet ev şera di sînorî Libnanê de namîne. Ê derbazî Sûriyê jî bibe. Erê. Fe İsrail misir e gi xerîtê Şerqil Ewsat bigewirê. Di vo sedsolî de xerîtekê werin gewirîn. Şeklekî nûkê werê avakirin. Ew şeklê heymene dixwaze vê re dibên şer meşrû Şerqil Ewsat el Kebîr. Vê meşrûa Îran nerozî û Tirk nerozî ye. Helbet dema Îran nerozî ye li hember vê meşrûê bi çi disekinî? Bi wekîlêt xwe disekinî. Wekîlêt xwe kî ne? Wekîlêt xwe îşte li Sûriyê rejîma Sûriyê ye. Li Libnanê Hizbullah ye. Û li Iraqê Helbet Fatimiyîn û Zeynebiyîn û Heşd Şe'bî evna ecendotê di Îranê ne û li li Filistînê li Xezê Hemas e û li cem Behr el Ehmer li Yemenê Hûsiyîn ne. Bi rêkê vano şer dikir. Şerê wekîlo bû. Î vê wekîlî ne orto têrê nakin. Têrê nakin ke Îranê biparêzin. Ve ev şero derbazî Îranê jî bibe. Ev şero çawa derbazî Îranê bibe? Îşaret çi ne? Îşaret dema teyara Îbrahîm Reîsî ger kirinê Îranê xwedî lê derneket. Ilmil yeqîn zanin kê ger kir û bi çi islûbiyatî ger kirin zanin xwedî lê dernakevin. Gi xwedî lê derkevin lazim e şer bikin. Îran jî nika şer bike. Wê teqetê xwe û îmkaniyatê di xwe tune ne şer bike bi heymenê re. Felîzalek bêdeng e. Bêdengbûna xwe di vê fetrê de helbet wek birêz Mihemed gotî muhawele dike yani tiştinî diyarî İsrail bike. Yani ew diyarbûna çi ye? Ino bes şer derbas nav min meke. Birin ji te re Hemas, birin ji te re Hizbullah û Hûsiyîn bide mirîn, tu çi dixwazê bike. Heta rejîma Beas li vi derê ev jî ji te re. Bes mila ev şero derbas sînorî min nebe. Ez bimînim heymene li ser kursiyê wek Îran, Îranekî Farisî û vê dewletê 200 sal hukum kiribî wek Dewlêl Fatimiyê hespê xwe dibezandin li Rojhilata Navîn ji Mexribê de û heya Xelîcil Erebî. Ewa çi? Ew hilma çi? Niha dixwaze bes Îran bimîne. Îran jî namîne. Di hundir sînorê xwe de. Di hundir sînorê xwe de jî namîne. Melefê newewî pir li ser mufewadat hatin çêkirin. Melefê newewî Îsraîl tehdîd dike. Heta Îsraîl melefên newewî li Pakistanê kilîtê wê bi dest xwe xistin, gi rehet bû. Ema naka melefî newewî Îranê xeter e li ser Îsraîl. Di kîjan rojê de dibe zaten şîarê te di wana dibe em ê Îsraîl îzale kin. Bimre Îsraîl, bimre Amerîka vê şîaratina arta fêdê ne li Îranê dike û ne li wekîlê di wana dike. Ev şera di sînorî Libnanê de namîne. Ê derbazî Sûriyê bibe. Ê gewirandinê di hundirî Sûriyê de çêbike. Û ev şera ê derbazî Îranê jî bibe. Yanê kêm nîzîk, dûr nîzîk ê derbazî Îranê bibe. Çima? Îsraîl naxwaze heymenak di Şerq el Ewsat de ji xîrî xwe hebe. Kesî qebîl nake. Ne Îranê û ne jî Tirka. Sê dewlet heymene hene di Şerq el Ewsat de. Yanê xwe dibînin mezin. Îran, Tirk, Îsraîl. Ê yek şîî yek sinî ye û yek jî yewdî ne. Vana 1400 sal in tehdîdê xwe li ser yewdiya hene. Em ê yewdiya di behrê werkin û em ê vana kefen kin û em ê vana ji wicûd rakin. A tedî di destpêka şerî Hizbullah û Îsraîl de Hesen Nasrallah got rojê di Îsraîl gi îzale bin hat. Erê hat. Û rêveberiya Îranê jî vê gotina kir. Lê ema redê Îsraîl bi şeklekî dibî. Bi şeklekî dibî. Em werin ser enzîmê erebî bêdeng in. Cemaet Duwel Erebiyê bêdeng e. Him ereb jî him jî tirk. Yanî Tirkiye wê ji wek dibê cihê Tirkiye ji vê şerî çi be? Cihê Tirkiye ji vê şerî helbet Tirkiye ji xwe ditirsê. Pir ji xwe ditirsê. Ev şera xistak Tirka jî tê de hebe. Xistak bigihêje wan jî. Xistak el edalê û tenmî ne wek Tirkiye. Ne wek Cumhuriya Tirk. Xistak Partiya El Edalê û Tenmiyê wayê Ixwancî wayê ku wan jî Hemas firotî û rojane tehdîda li ser Îsraîl çêdike. Bes bi gotin, enteriyat. Lê ema di bin cilê re peyê Îsraîl e. Elaqatê Tirkiye û Îsraîl dîrokî ne bi hev dir re. Ji Yahû di don me de û heta Erdogan. Îsraîl û Tirkiye elaqat eskeriyê di e'lel mustewaya de bi hev dir re hene. Dew 6 milyar dolar senewiyen îstîsmarata bi hev dir re elaqatê tîcarî îqtîsadî çêdikin. Fe Tirkiye bike neke nikane xwe ji dest Îsraîl xilas ke. Nikane. Fe lîzalek halî hazir medem kî Mislimanekî Sinî ye, Ixwancî ye û muteşedid ne û di avakirinê DAIŞ de rolekî xwe pir mezin lîstî û dewrekî xwe di tehdîdê li ser Îsraîl de jî lîstî welew di mecalî îlamî de ev şera ê zirarek mekin bi bi Tirkiyê jî bike. Ema li ser rêveberiya xweser. Helbet meşrûa rêveberiya xweser, meşrûa netewe demokratîk, meşrûa civakî, meşrûa biratiya gelan Her hal li hezê Îsraîl netê û ne li hezê heymenê tê, ne Emerîka û ne Ewropa lê li hezê netên. Xêr e lê eno bercewendiya wan yanê çiqo tu parçe bike weqo tu bi ser dikevê. Erê ema rêveberiya xweser jî meşrûa xwe yî civakî ye, meşrûekî demokrat e, meşrûekî her kesî di xwe de Qebîl dike meşrûekî meselen em dibên Konfederaliya Rojhilata Navîn dihewîne hindirî xwe de ve ev meşrûa yani van wehşina qebîl nakin. Fe bil esas ev şerra mumkîn e, mumkîn e, mumkîn e yanê tesîrekî li ser rêveberiya xweser jî bike. Çima? Wê bi çi şeklî bê? Ew bi çi şeklî bê? Yani wek texmîna we. Texmîna me îhtîmal e şerekî îqtîsadî li ser me bikin. Li ser me hîsarekî îqtîsadî çêbikin. Nefesê kanibin li ser me qut bikin. Ema şerê me bikin eskerîyen û berrîyen me tineyî bikin, ma me DAIŞ tineyî kirî? Nikanin. Quweta herî hereka îrhabî mezin di dinyê de tineyî kirî, ma qesedê bî. Ma tewcîhatê rêveberiya xweser bîn. Fe şerekî eskerî germ li ser me bikin, civaka dinyê li hemberî vana bisekinê. Amerîkayê re bi li hemberî van bisekinê. Civaka Îsraîlê li hemberî vana bisekinê. A Ewropî. Fe ji ber wê îhtîmal e yanê di hindirî me de enekesê germ bikin. Di hindirî me de mala Berzanî germ bikin. Şerekî navxwayî bikin. Derdorî me meselen emîla di nav me de peyda bikin. Bi bi teyorid museyyer li rêvebirî û zaten wê jî dikin halî hazir. Îhtîmalê vê kara were kirin li ser rêvebiriya xweser. Lê ema rêvebiriya xweser jî haj vê niqatina heye. Ji bo vê jî hazirtiyê xwe kirî, elaqatê xwe yî dîplomasî, elaqatê xwe yî îqtîsadî, elaqatê xwe yî civakî bi hemû mukewînata re bi ti carî me şer li ser kesî îlan nekirî, kî bi ser me de hatî me di ber xwe de dîfa kirî. Em dixwazin hîwarê bi rejîma Sûriyê re çêbikin, qebîl nakin. Heta bi dewleta Tirkiyê re qenewatinî aştiyê em ava bikin, qebîl nakin. Heta bi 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 Başûrê Kurdistanê re, bi Îranê re felîzalek vana vê şeklî xetî demokratî qebîl nakin. Ji kê ditirsin? Ji heymenê ditirsin. Dewil Exdar ji heymenê negrin nikarin elaqata me re çêkin. Ji ber vê îhtîmala rêveberiya xweser bi vî şeklî yanê têkeve bin vê bandorê. Belê birêz Mihemed niha birêz Welî jî qalê kirî ev şer wê di sînorê Libnanê de Filistînê de nesekinê wê derbazî herêmê tevayî be yanê ciyê ku berjewendiyê wan li ku derê werê xwestin yanê Îran jê ne dûr e Sûriyê jê ne dûr e ev tevayî jê ne dûr in. Her wiha wê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk jî dibê ku di encama vê şerî de bandorekî neyînî di milê aborî de bê an jî di milê şerekî navxweyî de ku derxînê holê dibe ku rastî wê were. Niha li hemberî vê, li hemberî vê herikandina vî şerî wek partiyên siyasî, wek gelê Kurd, wek gelê herêmê an jî gelê ku bi demokrasiyê bawer dike erk û misînên wan sereke çi ne, divê çi bê kirin da ku wek divê ev pêla şer tê ku bi ber vê pêlê nekevin û yanê tiştê wan ava kiriye ev çend sal in, deh sal in Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ku ev vê mîrasa heyî xeta demokrasiyê, yekîtiya gelan ku were parastin û hîna mezintir bibe. Belê rast e. Niha em zelal bin, şefaf bin di vê de. Demê ku şer bi ser me de were em ê dîfayê xwe bikin. Ew bi rastî ki yanî. Yanî natê ku çete êrîşî me bikin û em jî wekî bin. Wek dibê çarçoveya parastina rewa. Parastina rewa, parastina rewa. Hêza me yekîneyên parastina gel, yekîneyên parastina jin, hêza qesedê, hemû hêzên gotin avikin hêzên parastvanî ne. Ne hêzên êrîş kar in yanî ema parastvan in diparizin. Lê ema erka me wek partiyên siyasî, wek xelkên heremê ka çi ji me tê xwestin em çi bikin yanî wekî dibin. Tiştî ku werê kirin bi rastî yanî em kanin min di sê nuqta esas de me re kanîn kî bikê der bigirê dest. Yekem yanî va şerî ku niha tê kirin şîrovekirin kî rast ji hemûyî endamê di partiyê û gel werê şîrovekirin. Ji ber ku şerê ku tê niha çêkirin şerekî çêkirî ye, şerekî avakirî ye. Berjewendiyê dewletan tê de hene. Dewletin dixwazin heymena xwe di sedsala duyemîn de bînin meydanê lê ema bi rê rêbazkî ne. Sedsalê ser me re derbas bûye. Yanê bi bi rêyê seytarê bî, bi rêyê tehekum bî, bi rêyê biçin bi va rengna sedsal meşiya. Ama piştî vê sedsalê. Yanî kapîtalîzm mecbûr e hin hiqûqna, hin mafa ê gela bidê. Ji bo ku hew yanî şer'iyetê bidê xwe ku di dir sahê de were dîndin, yanî mecbûr e hinkî mafê gela bidê. Mafê gelê Kurd e, mafê gelê Ereb e, mafê gelên Ermen e, Çerkes e, Şînşan in. Va gelên ê ku di Sûriyê de jiyan dikin yan jî ku di Rojhilata Navîn giştî de jiyan dikin. Heger ku wenkî nekin, Yanî wenkî nekin bi rastî hew jî berve xetmandinê derê. Yanî heger ku meriv kûr lê binirê eslen de jiyan, cîhan giştî di xetmandinê ke niha jiyan dikenê. Va şerê ku tê kirin netîceyê vê xetmandinê ye. Ji bo rê rêbaz werin dîndin, ji bo rê li pişê wan were çêkirin va şera peyda kirin yanî. Em wek partiyên siyasî şîrovekirinekî rast ji gel re were çêkirin. Gel nas bike çi tê xwestin. Hev a yekem. Ê duyemîn yanî pir pêwîst e diyalî me yî diplomasî de em pir pêş li pêş bin. Yanî fikrê me fik, fikr û felsefe yê biratiya gela yê gujkaniyê Rêber Apo em distînin û em jê vedixin yanî bi rastî gerek hemûyî gel di vê tiştê de bawer û qenaet bê. Ji ber ku tiştên li ber çava tên dîndin. Mînak ji va tiştna yanî Sûriyê ser bi ser, Rojhilata Navîn ser bi ser di tevlevîkê de jiyan dikêne. Illa mentîqe digo Rojhat yanî Bakur Rojhilatê Sûriyê cihê ku xweseriya demokratîk tê de heye. Yanî hinkî emn û emanat û istiqrartî tê de hatî peyda kirin. Lê ê derdorî te Yanî dewletin derdorê Tirk dibe, Îran dibe, Sûriyê dibe, kî dibe. Yanî bi wê ewlehiyê ku tu jiyan dike de nerazî ne. Ana berî em derbasî bernamanê bin, bernameyê bin. Yanî bi 20 deqa bi saetekê kêmtir zêdetir teyarakê li seye li erebakê dayiye. Kesin şehîd ketine, kesin birîdar dibîne. Şehîd ketî şehîd namirin, birîdar şifaya acil em ji wan re dixwazin. Ha yanî dewlet Fikrê dewletê, hişmendiyê dewlete yanî dewletbûnê vê rengê di jiyan difikirê. Ema a me yanî civak e, civakbûn e. Ji bo vê jî şerê me li hember vî tiştî pir giran e yanî. Ê sêyemîn yanî gotin kî heval Sîpan Hemo heye yanî em pir car tînin ser zimên di salê 2013 û 12 de belê. Yanî di hundir Rojhilata Navîn de riyê aştiyê de devî tivingê re tê naskirin. Ha ana ye. Yanî bi vê rengê yanî heger ku tu xwe neparizê yanî tu wek gel, hêzên gel tu peyda nakê yanî şerê gelê şoreşgerî ê ku niha em jiyan dikine parastin li her derekê û li her cîkî parastin were ava kirin heger ku amankî nekin bi rastî yanî êrîşên li ser me pir dijwar in. Dewleta Tirk êrîş dike, dewleta Sûriyê me dike dûrpêçê. Ha teyara yanî teyarê di keşfê bin û hin Tirka bin kî ji ezmana me derbas nabin. Timî li ezmanê me hatin dîtin. Ji bo vê jî erka me yê herî mezin bi rastî partiyên siyasî li ser va sê beşna vay xalina em bişuxilin ku em kanibin yanî va tiştî ku niha tê kirin va tevleviyê ku tê çêkirin em bi vê tevleviyê re netin şewitandin yanî em muhefaza li ser muktesebat destkeftiyên ku me girtine em va destkeftiyê xwe biparêzin mehfeze bikin ji ber ku niha Rojhilata Navîn giştî bi erebî vêr bin anqo zucecê yani di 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 yani di merhelak pin teng re derbas dibin ya em ê bi serkefin ya em ê bi binkefin û serkeftin û binkeftin bi çi ve gerê daye bi rêxistin bi vê hatîne Yani ku gelek çiqasa rêxistinkirî bê, gelek şiyar bê, gelekî naskirî bê, gelekî zanistiyê fikrê wî li pêş bê, ew gelayê derbas kê vê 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 aloziyê û va tiştî ku hatiye avakirin, gelê vê tiştî derbas kê. Û em jî bi rastî em di wê hêviyê de ne yanî. Em di wê hêviyê de ne ku em ê derbas kin. Niha mamoste hîna ser ziman, yanî DAIŞ yanî ê ku cîhan bi giştî hesab jê re dikir, hat derbaskirin. Bi fikir, bi felsefe, bi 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 keç û xortin me. Ew tiştekî çi derbaskirin û serkeftinê herî mezin û eslen de bî bî yanî wekî dibîn bî mêxa yekem di tabîta DAIŞ de DAIŞ hatin weşandin. Ji ku ve dest pê kir? Ji YPG YPG ve dest pê kir û hemû hêzin yanî yanî ê demokrat bi alîkariyê hev DAIŞ hatin weşandin. Aniha jî ji bo em va destkeftiyê xwe biparêzin pêwîst e va tiştê hersê tiştî me çêrê kirî werê parastin werê mehfezekirin. Belê baş e. Mixabin bi vê em diginin dawiyê xelekê em ê dawiyê de nirîna we bigirin birêz Mihemed. Yanê ji bo vê şerî te dî we dawiyê jî got yanê gerek ev destkeftî bên parastin. Lê emo divê çi bê kirin yanê banga we çi ye ji gel re, ji partiyên siyasî re, Ji gelê aştîxwaz re, gelê demokrasiyê re, gelê ku dixwazin Rojhilata Navîn biparêzin, bi nasnama xwe jiyan bikin, bi çanda xwe jiyan bikin, çi banga we jê re ye? Niha bi rastî heval Mihemed seroketê di salê berê de gotinik kiriye. Yanê got dikê her kes bixwaze yanê di hundir jiyanê de serwer bê, hakim bê û museyter bê, pêwîst e Rojhilata Navîn destpêkê bi dest xwe veynê werê. Rojhilata Navîn jî dilê wê bi erebî qelb nabit. Dilê wê Mezopotamya ye. Yanî di hundirî Mezopotamyayê de û di xelkên derdorê çi qasa ku yekbûnek were dîndin, di hundir fikr û felsefa biratiya gela û netewe demokratîk, bi taybet netewe demokratîk ji ber ku qusîr bûne, ji ber ku çi qasayî xelkên hene giştî yanî netew in. Di hundir vê netewe demokratîk de va parastina vayî yekîtiya were çêkirin di wê demê de yanî em him destkefiyê xwe diparizin, em hin jî dibin yanî hêza herî yekem Li hember va projeyê êgo du jî Rojhilata Navîn tê eyarkirin. Belê, baş e. Em ê werin gel Birêz Welîd. Birêz Welîd banga we çi ye, mesaja we yê dawî çi ye? Banga me dem dema demokrasiyê ye. Dem dema azadiya gelê Kurd e. Ev sedsala ê bibe sedsalê Kurda. Ji bo wê Em bon miletê Kurd dikin wek Partiya PYD'ê li ser erdê xwe bimînin, yekîtiya xwe xort bikin, Tehaluf el Erebî el Kurdî bi pêş xînin. Bi vê em ê bimînin û em ê bi vê jî hebin û em ê bi vê jî bi ser kevin. Belê. Baş e. Mixabin bi vê awayî em digihînin dawiya xeleke xwe yê îro. Dawiya xelekê de em spasiya her du mêvanên xwe yê ja û qedirbilind dikin. Îro bi me re bî mêvanê me yekemîn birêz Welîd Dingilî bi endamê Meclisa Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokrat, PYD, li Şehbayê. Birêz Welîd gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinê we yê giranbiha. Ser seran û ser çavan. Her wiha em spasiya mêvanê xwe yê duyemîn birêz Mihemed Beyrem ew jî berpirsê Partiya Sûriye Pêşerojê li Şehbayê Birêz Mihemed gelek spas ji bo beşdarbûna we nirxandinê we yê giranbiha. Spas dikin hevalê gelek ji we û ji hemoyê komîteyê û yê ku heya vê şevê bi me re ameyê spasiya hemoyê hevala dikin. Belê. Belê temaşvanên me yê hêja bi rûmet, spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xeleka wî li gorî dilê we bê. Ta mijar û xelekek din her bimînin di xêr û xweşiyê de.